Baş temaşevanê hêja bînerê xweştevî xwişk û birayê hêja em xêr û selamet hatin xeleke nû ya Derd û Derman li ser kanala Rojava TV. Îro xeleke me xeleke taybet e li ser testê bijîşkî yan bi zimanê erebî bêjinê de Tehalîl Tubî. Ev nake mêzin girîngiya we çi ye, ji kê re pêwîst in, çi test hene ez ji xwe re çêbike her demekê heta goyek ne nexweş bê, ê nexweş çi test ji wan re lazim in, kengî divê çêke li xurînî kengî ne li xurînî. Çi wateya carnek têst nedibînê dibê ev nakê nêzîkî bilind e nimza taybetî behsa nexweşiyê şeker kin, nexweşiyê ê go kolesterol ew cima bilind bê, nexweşiyê ê hermonata û nexweşiyê ê nexweşiyê ê penceşêrê wara. Mêvanê me Doktor Seîd Cemal Ehmed a, pîsporê nişte pîsporê taqîgehê ye, pîsporê teşxîs li mexberê bi erebî dibêjinê de ji bajarê Serêkaniyê ye. Karê xwe li bajarê Qamşo dike ev dor demekê ye. Doktor roj baş. Roj baş. Bi xêr û selamet hatî. Sax bî, seheta we hemû baş be. Ez Doktor Seîd Cemal Ehmed im. Exisayê teşxîs mexberî me. Ez gelkî kêfxweş im bi hatina we. Ez spasiya qenata Rojava TV dikim û spasiya Doktor Ridwan Mihemed û ekîba a televîzyonê hemû ka dikim. Em gelek spasiya dikin. Ya li sehlen. Em hêvîdar in saleke dî em werin cem te vê Guftugoyê çê bikin li bajarê Sêrêkaniyê. Înşallah bi izna Xwedê. Înşallah saeta we hemû ka xweş bê. Doktor mijara me mijareke gelkî berferah e. Em ê bi kurtasî behsa tişa bikin. Pêşî ke ev testê ê bijîşkî ew çi ne yanî aliyê textoriyê ve yanî girîngiya we nake? Bi şekilekî am ez dixwazim nefîetek tenduristî bikim gorî zanebûna xwe ji aliyê beşê me beşê mexberê ye. Temam. Ji vî milletê me hêja em qala tehelîla bi şekil am kin. Çi mutetelebatê tehelîla ne? Tehelîlê ê gelkî rûtînê tê xwestin û çi sualê wiha be ez cahiz im. Tor hem ên ser mesela tê di textoriyê de textor pêşîka nexweş kontrol dike, pêşîka wînakê fehs dike. Piştî wînakê naskirina nexweşiyê ya gelekî tê de girîng rastîka bo test nabûna ew ew ev analîzê got çê dike li ser xwînê, li ser destavê, li ser çikê wan nake. Em dixwazin bi girîngiya we bişte wek erebî dijîn ehemiyeta we nake ya testa giştî. Em ê bi şekil am qala ehemiya beşê mexberê kin. Beşê mexberê bûye cizekî esasî ew unsur esasî di mecalê me yê tibî. Çima ew nexweşiyê dişexisîne bi şiklekî deqîq. Piştî wê em alîkariyekê bi doktor hevalê xwe yê doktor dikin ser tekîd û nefîkirina teşxîsa wî serîrî. Piştî wê em mutabea nexweşiyê dikin û teqîma a fealiya derman a îlacê bi şiklekî am. Piştî wê em nexweşiyê iktîşaf dikin bi şiklekî mubekir. Berê erad li mero xanê bike. Û tiştekî dî jî heye bi halatil wîqayê wek bi tehalîl ma qebl zewac. Û hinek fuhusatê dewrî hene dinek karê hesas. Tu nav ji eva neke em ê ku ku berfira barişte. Ew testê ê giştî ê ku xelk xwe çêkin heta saxlem jî bin. Weke çi ne û her çiqas jî kî pêwîst in. Tehalîlê tibî bi şekl am ê em dibêjin ekser şuyu'en, CBC, Ew te'dad ed-dem eş-şamil, ev sîx, sûreta xwînê bi şekilekî am. Ew çi çi ne bi zimanê. Bi şek ew ji me ew dibêjin RBC, xelaya dem el-hemra, yanî kureyatê dem ê sor, temam, û ê WBC, xelaya dem el-beyda, ev kureyatê xwînê ê spî ne û em jê re dibêjin xuda bi dem, hemoglobîn, û a exîrê platelets es-sufeyhat. Nê girêdayî bi wextê xwîn dirije sekê nesekê texesûrê. Ew çi diqeyimînin bi şeklekî am ev halatê fuqr dem diqeyimînin. Em qala em bi şeklekî am dikin bi şeklekî sethî. Halatê fuqr dem, halatê edwa û iltîhabat, wek bi te got jî aha halatê nuzûfat û tecelludat. Ev sufeyhat alî vî karî dike. Piştî wê wezaif el-kebid, kezebê. Ew enzîmatê kezebê û çi? Enzîmatê kezebê, gelek enzîmat hene, her enzîmek û karekî wî heye. Em qala wek me got doktor em bi şeklekî am diştexilin, bi şeklekî sethî. Dost ew ew min ziyade behs kir ew jî rewşa kezebê nû ka kezeb saxlem e, baş e, ne baş e. Temam e. Ê gurçika li kiliyê û hene şekir, tehlîl siker dem el rîq, em jê dibêjin fasting glucose test û heye tiştekî navî mexzûnê siker, HbA1c, ev mexzûnê şekir e. Û hinek henî jî tehlîlê hormonata dixwazin û hinek hen jî tehlîlê vîtamînata dixwazin. Bi şeklekî am tehlîlê ê me got ekser şû'en CBC ye, sikir e, mexzûn sikir e, kiliyê, bewlê. Doktor Seîd niha kesekî ne nexweş yanî wextê were mêzî ka yanî rewşa wî nake tenduristî çawa ye? Çi jê re pêwîst e hûn çi jê re çê dikin? Doktor hedefa me em tehelîlê bi şeklekî rotînê ji nisanekî selîm em bixwazin. Hedefa me jê çi ye? Hedefa me jê ino em nexweşiyekê iktîşaf bikin bil merahil mubekirê. Berê erad li mero xwanê bikin. Ew em ê bêjin berê erad tefaqum il merad mer çêbibe. Û ew ew em ê bêjin em muraqeba siheta xwe giştî bikin. Muraqebê sihel amê. Ez bi hêvî me. Carekê ew du cara di salê mero tehelîlê xwe çêke, ew hesebê tewsiyatê doktor, ew hinek car hene em îtîmadê li ser emrê nexweş dikin, tarîx el aîlî. Her temenekî jî tiştine taybet hene ji wan re. Eywa temamen tarîx el aîlî ji nexweşiyê wek nemeta hay nemet heyat wek em ê bedanê li mudexinîn hinek hene ehlê wan dê û bavê wan bi nexweşiyê şekir in, ev ewamil xutûra em Ev heta nexweşî nebe jî lazim e werin ji xwe re çêkin têsta. Ez bi hêvî me carekê ew du cara di salê me ro tehlîlê xwe Belkî ne negilkî bihane jî tu ev testê ê giştî negilkî bihane. Testê giştî em ê bêjin bi şeklekî am sûretekê didime li ser cismê însan meqbûl e. Tu niha bê ser teste ê li xurînî û ê ne li xurînî. Kîjan ji wan ke pêwîst e nexweş li xurînî bê berî ku avê xwarinê bixwî. Doktor heya em qal dikin ew em diştexilin li ser tehalîle em ê bêjin erîq, fasting. Qesda me li vê derê mutetelebatê van tehlîle lazim erîq be. Çima? Ji bo em diqeta netîcê dilê em lê deman diqetin netîcê. Me bêtir teqeze derxê. Bes em qala bi şekilekî am dikin. Me eda halatê îsafî. Hinek halatê îsafî hene em nikarin mendî bi. Şuna xwe şobî li gor wî lê. Em nikarin mendî bibînin. Ev halatê îsafî ne bes êm em qala wek em muraqebê. Muraqebê dikin. Ev yufeddel ala rîq bê. Temam û hinek mutetelebatê tehalîlê hene lazim erîq be wek çê tehlîla şekir a siyamî, tehlîla şuhûm, kolesterol, himdilbûn ev tehalîlê ba'd el-tehalîl yehtac ala rîq. Hedîd, mesl, yehtac, yufeddel ala rîq. Hinek hene ku te vê de gotî ya hesin ya kolesterol, şuhûm, şekir ev erîq be. Ya şekir ji xwe Mutetelebatê van tehalîlê lazim erîq be lê deman diqetin netaic. Pirsa hemê ne ya ku gelekî xelk jê tirsê û wilo gelekî tês jê kî pêwîst e ya şekir. Ew şekir çend car divê çêkê û kengî hesêb bîne ev şekir normal e û ne normal e. Doktor bi şeklekî am nexweşiya şekir ev nexweşiyek em dibêjin gelek ji emrad îstiqlabî ne çi dike nisbeta şekir di xwînê cime bilind dike. Esbabê wan gelek in esbabê wek bê ewz Ifraz el-ensulîn ew mişkilê ew mişkilak di alî di karê ensulîn heye ew herdûk in. Ensulîn heye bes karê xwe nake. Wek bijî muqawîm li Gelek ermatê şikir hene. Nemet ewil heye, nemet nên heye, şikir hemlî heye. Ev em şiklekî sethî qala wan dikin. Nexweşiya şekir çixwasî mero çixwasî mero zû bikeşifîne û mere şekir debit bike, çixwasî mere seyterê ser mudaafata dike. Weke ku nexweşî nîne. Ku kontrol bike ku nexweşî nîne. Lilesef mudaafatê şekir gelek in e û gelek in. Mudaafatê şekir bi şeklekî am em bêjin îtîlal şebekiyet el eyn, îtîlal asab. Ew perda çavê axira dibîne. Temam. Qusûr kiliyê. Gurçik. Tesellub şerayîn ev hemû mudaafatê şekir in. Dost ma tu şekir bi xwe ne problem. Problem ne ki ew tiştê ku çê dike li ser endamê laşwan, li ser çav, ser gurçikê, ser dil, ser tansiyonê wan ekî. Tehlîla şekir em mexberî in, em nisbeta şekir dixwînê qiyas dikin. Em jê re dibêjin glukoz dem, sikir dem. Lê ev mueşirekî esasî ye nexweşiya şekir teşxîs dike. Xwîn e, bê xwînê nayê naskirin nexweşî. Doktor qiyem merceî em jê re dibêjin reference value ew reference rate. Çiqas heta çiqasî hesêd bê normal. Bi şeklekî am min seb'în lel mîye û eşre. Ez qala bi şeklekî am. 70 heta 110. A. Li her şerîkak her şerîkak qiyemê û merceî xas pê ne. Bes bi giştî û li cîhanê de heta 110 jî sed û. Giştî heftê heya sed û 75 heftê heya 110 115 ev e. Tu jane hek tên derdikevî cem 112. Ew yanî ew jinekî nego bû şekir. Em ê bêjin yufeddel daimen em dinesihînin nexweşê şekir. Temam errîq be, yufeddel ala rîq, fetra sibeha be, siyam min timanê li tnaeş saa. Yani şevê venexwar be jî. A, şevê de, yufeddel fetra sebahî de be. Çima ez bêjim fetra sebahî de be? Neşat el bedenî tehde tehde nisbeta şekir dişewitîne, hebkî carna kêm dibe. Belkî hebe jî bi derkevê kêm. A. Em fe em dibêjin em bi hêvî ne ino fetra siyam hebe, fasting, min timanê li tnaeş saa, heşt heya 12 saeta, fetra sebahî be, bê ey neşat bedenî ew cihd. Tema xwîna wî me kişand, em ê bêjin ala sebîlîl mîsal mecalê me tebîî ê mixbera me xas me ji heftê pêncayê ew ji heftê çarayê heya 106ayê. Em dimn el mecalê tebîî derket. Tu carna te enî biram ev xala te behs kir. Tu got carna xwe tê yek tê şekir dişewitên yanî heke karek şekir bê heke çûbê spor kiribê. Carna xweş digirê piştî kirîkî digirê ya li teqîgeheke dî cihekî dî ya li wî jî bi xwe digirê derkevê hejmareke dî. Ev tiştekî normal e û ne normal e. Doktor em şekir di xwîna însan ne sabit e xîlalê rojê. Çima gelek esbab Tê guhertin, her kêlîkî tê guhertin. Wek em dibêjin esbabê fîzyolojî, esbabê fîzyolojî çi qesda min li vê derê? Hada me yixis el merîd bi hed zate. Wek çawa zemen, zemen yanî sibeha çêkir, ew nîro çêkir, ew êvarî çêkir. Xwarin teedil nisbeta şekir dike bilind dike. Dexet cesedî we nefsî. Ez aha vê mişkilata ji ser hil bikim. Dexet cehdî we cesedî we nefsî. Tirsa, qeleq, ereq, elo hinek derman hene. Kêm dike û zêde dike. Li efû hinek wek me got xwarin tehde dike. Neşat li bedenî ew jî tehde nisbeta şekir dike. Tort ev xala ino nexweş carna gazina dike navbera teqîgeheke weke dî yan li wê teqîgehê bi xwe digire piştî kêlîkê dî tike hejmareke dî derdikeve. Doktor bi rastî ez ji te re bêjim gelek nexweş tên cime ino min li vê mexberê tehlîl çêkir ev ev nisbe derket û min li vê tehlîlê ev tehlîl çêkir ev nisbe derket. Ev çawa ye wê nexweş were cime mexberê fetira sibeha wê bê ez errîq im temam heşt saetî wî heya 12 saetî xwe rojî girtiye doktor ji min re vê tehlîlê çêkir ez ê xwînê jê kişînim ez ê bê şixulê saetekê. Ew ê here sûkê bigere Temam, ew ê her karekî wê hebe karê xwe bike, ew ê were. Wê wê netîcê binere em ê bêjin piçikekî bilind e. Ê mecalê me me tebîî 74 e heya 106 e. Em ê bêjin cimê tebîî derket. 102 derket, 103 derket. Ê bê ha wela çima eva tebîî derketî. Ez her mixberekî dî tehlîlê bigirim. Saetekê li sûkê geriya. Temam, li efû minek belkî neşatek. Tirsa wî bû, kar kir. Neşatek cesedî kiribe. Şekerê xwe şewitandî, xwîna şekerê jî hatî şewitandî. Neşatek bedenî kiribe. Li efû minek belkî hinek dîtin wî aciz kirin. Telîfonek jê re hat aciz bû. Ev qas şeker diguherin. Aha, erê te'del nisbeta şeker dike. Wek me got nisbeta şeker di xwînê ne sabit e xîlalê rojê. Çû mexberek dî. Şiwan got ji min tehîla şeker bigir. Ev zemen zêde bû. Wek me got siyam tewîl te'dil nisbeta şekir dike. Çûn mexberek dî girt. Li wê mexbera dî 112 derket. Wî wir cimê ya cim te sed ya doktor li efû minek 102 derketiye. Ew ew xwe ji laşînek ew çek normal e ji laşî wilo çi bû. Ez a ji te bişerhînim. Cim te 102 derket. Ê cimê mecalê tebîî ji 74ayê heya 106ayê. Ez çûm vê mixbera dî 111 derket, 112 derket. Timam ştexaliya te rast e. Bes mecalê tebîî wê mixberê çiqas e? Mecalê tebîî wê mixberê em ê bêjin ala sebîlê mîsal ji heftê pênceh heya 115 ye. Dîsa normal e. Dîsa normal e û ev mixberê min jî normal e û doktor bi şeklekî am hesebî her mixberek û sîstemek wî xas heye. Hinek cihaz hene nisif alî ne û hinek cihaz hene alî ne, cihazê alî deqîqtir e bes welakin cihazê nisif alî jî deqîq e bes ev îtîmad dibe bi şeklekî am li ser muayerata ev jê re dibêjin standerat ev xas bi her mixberekê ye. Dor ev nexweşiyê ku li ji xwe re ew wê alevîtê ne malê ew ji xwe re çêdikin. Ew çawa ye? Testê malê doktor bi şeklekî am baş e welakin xêr deqîq. Ew ji bo wî ye rojanê ne bes ne ji bo kontrolê wan e. Û hesebî şerîkata jî. Hinek şerîkat hene baş in, deqîq in. Hinek kîtatê wan jî kîtatê wan. Kîtatê wan em jî dibin expire tarîxi selahiyê û hesebî şerîkat el musenaa. Tu niha yekî şekirî de te got derket nêzîkî hejmara bilind me te got heta 110 normal e derket 111 sed heye têstekî jêr çêkin ewa di GTT û zanî ev nakê wê pêr şê bê şekir. Ji bo ji xwe bê berî ku pêr çi bibî. A mexzûn glukozî, em ê bê mexzûn glukozî ew HbA1c ew xudar el glukozî. Hinek dibên mexzûn. Ew li ser glukê sor e. Hinek ji me re dibêjin mexzûna şeker ji me re çi. Ew hinek hene dibê HbA1c bi îngilîzî ye, bi erebî em jê re dibêjin xudar bil glukozî. Ev rojî jê re ne lazim e. ما في داعي المريض يكون على الريق انه ev muraqebe طويلة الامد ل glukoz dem dike. Ev dê xuyakirin ev çerheyvê çûyî rewşa wî şekir çawa dibî bîna wî de. Ev nisbeta şekir qiyas dike di her sê heyvê çû. Te ew çiqas heta çiqasî normal e li gor. Doktor bi rastî ez ji te re bêjim aha li mexbera me ji çar ji çar û nîva heye heya şeş û nîva heye hinek mexabir hene ji çar heya şeşan e. Hinek mexabir ji pênc heya şeşan e hesebî. Her roj şeşa bi xwar de normal e. Dikarê bi şeşa. Şeş û nîva de hinek anka cimil mexberê heya şeş û nîva tebîî ye. Hesebî ey yanî mexber bi kîjan şerîkê teamul dike. Ey her kîtat em nekin. Eywa temamen gor kîtat em jê re bêjin reagent ew mehlûl el emel. Heseb el mehlûl el emel li ey şirke. Qîmetê wê tebîî heye. Temamen temamen qîmetê wê tebîî xas pê ye. Tu niha bina piştî em dawî kin ser şekir tu çi şwêta te ji nexweşî şekir re heye? Her çiqas tê ji xwe çê bikin, çawa bikin? Wek min got doktor nexweşê selîm be şexs selîm yanî kesê kesê durust yan çi durust be temam em dibêjin carekê ew du cara di salê heger çi tarîx li me re tune be yanî dê û bav ne nexweşî sekerî be carekê di do be mea teqedum bil umr mero tehlîla hinek hene sê meha tehlîla ji xwe re çêdikin hinek hene şeş meha ji xwe re tehlîla çêdikin û hinek hene her salê ji xwe re tehlîla çêdikin hesebî umr wek me got hesebî nemeta heyatê hinek hene bedanê halatê bedanê hene ser xwe ditirsin û li efû minek însanê meşrûbat el-kuhûliyê ew li ser xwe ditirsin her du meha hinek hene çi kesê ku metirsî hebe ew bijin rîsk faktor temamen rîsk faktor hebe ay rîsk faktor hebe yanî xutûrê aliyê ji xwe sê meha kesê ku tişek nebe belkî salê carek bas salê carekê salê du cara ji xwe tehlîlê xwe çi dike yan Tu niha bêne testê evê ê kolesterol û ê bezê di xwînê de TG. Doktor em mexberiyên em jê re dibêjin lipid profile. Suret lipidat. Ev şuhûm sulasî ye. Dîmenê bez di laşî wî de. Temamen. Ev em bi şeklekî am û kamil em diştexilin. Şuhûm sulasî ye trîglîserîd. Wahid, Tnên, total kolesterol, kolesterolê kulî. Fe kolesterolê kulî di beşê wê hene. Em jê re dibêjin LDL ev kolesterolê ne baş. Dar. Ey dar. Tamam. Tamam. Çi qesda me li vê derê? Bilindbûna LDL ev kolesterolê ne baş çi dibe? Ziyade teresub li kolesterol ser cîdarê şerayîna çê dibe. Tamam. Û cî me heye HDL ev kolesterolê baş e. Ev çi dike? Îmkaniyetê dide cisim ji vî kolesterolê muteresib ser cîdara hebe. Bilmuxteser em ê bêjin, cumlak mufîd û muxteser, bilindbûna LDL û kêmbûna HDL ewamil xutûra zêde dike di nexweşiyê dil û teselûl şerayî. Yek bilind be, te got LDL bilind be û HDL HDL kêm be. Û heke HDL bilind be û LDL nemiz be wilo baş e. Baş e. Yanî neke ne hemû kolesterol pîs e û ne hemû TG. Erê kolesterol me got enwaê wê hene LDL ê dar û HDL em jê re dibêjin nafe ê ê baş yanî. Tu ev nakî ew jî xurînî ye çend saet jî xwarin nexwar bê. Doktor bi şekilekî am şuhûm sulasiyê kolesterol em dibên erîq bê ev tehlîlê muraqebê erîq kêmanî 12 saet. 12 saet baş e. Hinek murace dibêjin meraceyê me yê mexber pir bi rastî beşê me pir hinek dibên 12 heya çara hinek dibên 12 bes 12 baş e. Hinek dûr ez me şeva berê jî te tawaş nexwaribe çi kilo heye? Yufeddal himiyê. Em jê re dibêjin himiyê. Tawaş te nexwaribe. Yani ya baş rokê jî tawaş nexwaribe berê lakin. Yufeddal. Bes li xurîn berê 12 saet. A. Tu binakî ew her çiqasî nexweş xwe çêke derkevin normal. Wellahî doktor aha me dîsa ba me got heseb yanî. Eger bedanê tune be simnê tune be ewamil xutûra tune be nemet heyata te baş be yanî her sibeha tu ji xwe riyada çêdike Temam tu li xwe miqate yî, tu gelkî tawaş naxwe, tu ne mudexin be. Salê carekê, salê du cara, wek me got hine milet hene, anka nexweşê me hene salê sê cara çêdikin, çar cara çêdikin. Nexweşî kêm heye carê her mehê carekê çêdikin. Di demek herî heta ku heke derman Tamam hinek hene doktor hinek hene em ê bêjin wek em ê bêjin şihûm sulehsiyê heya 150 tebîî em ê bêjin 150 heya 200 em jê re dibêjin borderline yanî me bên û bên. Ew ça çi şidet ji evê ku piçikî bilind bû bes derbas nebû ji. Em jê re dibêjin tehlîlê mêşterî ade ke. Tawa ji kêm bike, temam riyada ji xwe re bilîs, wellahî doktor û tên û humatê wan baş dibe. Belkî tevgerayê baş e, werzîşê bi, sporê Xwe miqateyê li bedanê henî riyada ji xwe re çêdike, ewamil xutûra kêm dike, wek em ê bêjin tawa ji gilkî naxwe, cixara kêm dike, çi tiştê te'del siheta wî dike kêm dike baş e. Birayê tiştê te pêşkeş te anî ser ziman Ê kezebê ew enzîmat û taybetî evê carna piçûçkayî di malbatê de bi zerikê ketine em dixwazin wilo tu jî berfereh. Ê kezebê doktor em ê jê wezaif el-kebid bilindbûna wan bi şekilekî am wek SCBT ew SCOT eger bilind be em ê bêjin dererek ew xerakirinek ew iltîhab di kebê de heye. Esbabê wan pir in. Esbabê wan feyrûsî. Cime iltihab kebid A, B û C. Ev curê vîrûsan e ya. Aywa temamen. Û heye cime ji doktor însanê gilk bi şubatê kuhûlî vedixwe û mişkîlak heye a musekînatê elem, analjîzîk e û xaseten parasîtamol. Ev xala çikê ser ji xweşî mer bi can derman xwe jî kê dihêlin kezeb. Temamen temamen. Heta bijîn sîtamol ev ê herî hesanî can tadil kezebê. Ev xema eril kebid bilind dike. SGOT, AST, ez dixwazim vê nuqtê bişerhînim, ev di hundirê di dil jî mewcûd e û di edelata jî mewcûd e. Heger bilindbûna wê hebe, Belkî sedemê jî hebe. Belkî ji mişkila qelbî ew edelî hebe. Ev tu re ji hinek hene ku bi çûçkayî ew vaksîn standibin. Luqahat. Ya vaksîna standibin. Ew ê xuya kirin me re di çikê we de, di têsta de. Doktor Eddad hene. Eddad hene. Eddad ê Entîhab heye. Hene xweşik antîbodî heye yani. Eywa temam. Wek em ê bêjin iltîhab kebid C, HP, SAG heye û iltîhab kebid efwan iltîhab kebid B ev amil îstiralî ye elefw. A iltîhab kebid C antî HCV heye û a iltîhab kebid A antî hav heye. Her yek û edadê wê hene û tehelîl heye keyfî û kemî. Heye ji me re dibêje negatîf ev pozîtîf îcabî ya selbî ya heye ya tune ye. Hinek hene jî hinek hene jî reqemî. Em jî dibêjin reqemî reqemê didin me rêncek heye ji me re dibêje ji vê derê ji vê reqemê heya vê reqemê tebîî li ser vê reqemê bilind e. Ew gelkî bilind bû yanî ev îcabî ye bi şeklekî serîh. Dorseyn ev demê ser ser ev mijara Atış bî servis antîjen ev eva zimanê ev dijin amil Australî. Amil Australî. Xwazin ew senkî ser amil Australî çi ye, ê ku cemî pozîtîvê çi ye û ê negatîvê çi ye. Bi rastî ez ê bi şeklekî museteh sethî ji te re bêjim û bi şeklekî am ev amil Australî ev iltîhab kebid bî ye. Gelek turuq niqlê wî hene. Ez bi hêvî me. Yanî kesê ku cemî nake amil Australî ev cemî nake pozîtîv bê hebe wateya û pê zerkê ketiye bî. Doktor ev em bi jê re dibêjin tora neşit heye û tora li neneşit heye. Ev iltîhab kebid bî dineqile tiriq û neqlî pir in. Ev bi şeklekî sethî ye. Ez bi hêvî me anka vanê muwezifê nû ê di camiata dikevin camiat camiatê me ew muwezifê nû diwezifin emil îstralê ji wan dixwaze heger mero nas bike em îcabî wele Wekî çi kesê herê kar bike karî girêdayî bi xelkê ve lazim e cemînakê atış bî is. Temamen em vê halatana kêm bikin. Antîjen cemînakê divê negatîv bî. A negatîv a. Em wê debit bikin û kêm bikin. Ji bo ew nexweşî bela nebe. Tor evê got cemînakê pozîtîv heye bi ware nexweşî hebe vedin bigihinekê dî. Erê wî bineqle. Neqla wî a îcbarî ye. Bi çi tê. Doktor bi şekilekî am. Çi bela dibê nexweşî. Telew edewatê şexsî wek şifratê helaqa hinek hene ev edatê ey şî lamis dide. Ey şî lamis dide. Tabi nakê hek di malbatê de yek hebê cemî nakê pozîtîf. Ew dî çi ji we tê xwestin? Xwe ji xwe re çêkin, xwe vaksînê bistên çawa bikin? Heseb doktor ew wel ji ewilî pê heye wele jêr neqilî ye. Te nas kir çawa? Bi ya ewilî pê re bê ya neqilî bê piştî wê neqilî bê yanî. Neqilî bê çûyî ciyekî neqiliyê wî jêr. Em qala ciya nakin bi şeklekî am em diştexilin. Ev test hene, testê wê gelekî hene, muracaat doktorekî daxiliyê bike, ew icraatê wê pir in. Yani ê pêre pozîtîf bi xwe pir ser fetrekê. Eywa ecbarî. Nêzî ku bin kontrol bina. Xwe muqate be. Bes ê dora înakê xweha wî bira înakê heke hevjîna wî hebê zarokî hebin ew çawa bikin? Heke cemanekê nebê negatîvê ew ber çawa vaksînê bitin çawa bikin ew nakê? Doktor Hesen. Hesebê halatê wê pir in. Halatê wê gelek in. Hesebê ey halat in. Ve em bo vê nexweşê wilo nexweşek ha cime ev amel îstralê çêkir îcabî be em bi şeklekî am em tehwîl dikin doktorê daxiliyê kebid ew van mihala evan halatane mutabaat dikin. Û ew me got yanî eger em dixwazin itminanê ser wezîfeta xwe kebid bikin mexberiyê gelek tehalîl hene. Tehalîlê kebid bi şeklekî am ALT, AST, yanî SCBT, SCOT tişta xerîbê hene. Ew jî gotin dîmenekî giştî heye keze. Eywa temam. Profaîlê keze be. Bîlorobîn, PT ev zemin in. Brotrombîn û heye fosfataz qulewiyê û gamma GT ev tehalîlê ya bi şeklekî am em qal dikin yanî. Tun hemî çin ser elevê maşallah gelek elevê jî hene elevê ê taqîgehê. Ne ser ser yek wê ku mîzin ka çi karê wan kiriye û çi tişta derdixî. Ya. Niha em tên cem mîkroskopê dikarim li vir vê behsa tiştê girêdayê gurçikê ve yek jê te got niha te danî ser ya destavê ye. Tehlîla bol û rast. Tiştê te xuya dike li. Doktor tehlîla bol û rast bi sê new'ê wê hene. Ew sê fihûsatê wê hene bi şeklekî am. Temam. Fehs fîzyayî ye, fehs kîmyayî ye û fehs micherî ye. Fehs il fîzyayî me got lewnê wê çi ye, heger ekaret hebe wele nîne, bêhna ber çave, rengê wê ber çave çi tê merov bil eynê li muceredê dibîne. Tamam. Fehs kîmyayî ew strîpat hene, sera edbewliyê, ser xîlalê wê strîpî me ridxina bol û rasit, me ri lê dinêre çi hene şikir heye, tehlîlê kîmyayî ne. Fehs il micherî Seriya mechherê ye. Vê mechhera hanê doktor em dibînin heger kureyatê humr di mîzê de heye wele nîne, kureyatê bîd heger di mîzê heye wele nîne, cerasîm heger hebe wele nîne û ev eşkalê wê ne. Ev eşkalê di mechherê di mechherê xwanê dike. Gelek eşkal hene. Gelek eşkal doktor okzalat hene, xelaya hene, nîtav tê de hene. Belorat tê de hene, ev belorat hemdulbol, ev belorat fosfat sulasî ye. Em jê dibêjin bi şeklekî am, bi amî em jê dibêjin kevir me re ye, ew remil me re ye. Ev gelekî diqet lazim e heya me re iktîşaf bike di mecherê. Yanî em ê bêjin mumaresê li mîheniyê gelekî xurcêr lazim e şûna me re diqetek xweşikayî bide doktorê hevalê xwe. Di sureta wadih e ema mecherê hebkî diqet jê re lazim e û terkîza doktorê muxtes jê re lazim e. Wek vî nexweşî ka çi pê dike? Wek vî nexweşî hanê. Ewelen em ser edesa a Ya ferah ya ya ya. A reqem a dodeham lê dinerin em saheyê derdixin. Em saheyê derdixin piştî wê em mesha am didên wê eyna mîzê piştî wê em hekî diqetê zêde dikin em lê Bêhtir mezin dike tişta tê. Bêhtir mezin dikin. Ev mîza hanê doktor tebîî ye tiştek tê de nîne ne kureyatê humur tê de hene ne kureyatê bî tê de hene ne cerasîm tê de hene û ne xelaya tê de hene û kevir wan tê de nîne. Tebîî ye tiştek tê de nîne. Em carekê lê dinerin. Tu can can deynin ser testê dinivîsin grokê spî yek du grokê sor yek du ew normal e adî. Ew normal e adî. Bes hejmar ku zêde bû. Hejmar heger her carê hejmar zêde bû ew divê meredî û carna heye doktor ev bakteriye ev mişkilak pir mezin e ev. Mîkrob tê de xuya dikin. Mîkrob heger gelek tê de hebe ev gelek tê de heye. Tê naskirin çi çi cureyê wî nake û bes mîkrob xuya dike. Bes mîkrob wek îbara an. Cerasîm in, mîzê de re xwanê dikin, diherikin. Bizan çi cûre ev ji terê çendê çêke, zera çêke. Ev zera. Ev halatê doktorê muxtes, em jê re dibêjin va bakterya heye, ew îltîhab heye. Îca doktorê muxtes îlacekê didê, muennede, temam carekê didê muennede em zera bol jê re çêdikin. Feşrûtê zera bol gelek e. Lazim 72 saete sê roja sadatê dermana sekinîne, eynet ta sebahî be. Gelek şurûtê wê hene. Paqijî be yanî. Ew mueqem be. Ew mueqîm be. Ev gelek protokolatê pir in şurûtê wê hene. Em van şurûta dimeşîn û em zer'a çê dikin. Cirsûme derdikeve, new'ê cirsûmê çi ye, çi sad, çi dermanê heye wî munasib jê re heye û em didêne û elhemdulillah nexweşiyên me ji ser baş dibin û em gelkî kêfxweş dibin. Çi tiştî hene xeynî ya destavê ji bo gurçikê wan e? Doktor gelek ev tehlîl sa'il menewî. Ew jî ser mikroskopê çê dikin. Em ser mikroskopê dişixulin. Tehlîl wek sa'il CSF, sa'il dîmaxê şewkê li ser mikroskopê ye û hinek mexabir hene, ne hemû, hinek wilo dikin, hinek wilo dikin. Em tehlîla Vidal û Wright hemê maltî û têfî em li ser mikroskopê lê derin eger îcabî be wele selbî be. Em şina ela vê diyê ver vê tê dî. Ev em pê eyna tesfîl dikin, ev umbûbê me ye, temam. Ev umbûba. Dê ber hevdu ji bo giranbûnê em vekê. Ev du umbûb in. Aha bin hinek hene dibê doktor çima du umbûb e? Ev umbûb em jê re dibêjin balance tube. Umbûbê muwazenê. Ji bo bi şekilekî am umbûbê me nişkê ew tedel bi sefîla me rû neyê û xwişkayê bê sefilandin bi şeklekî paqij. Doktor aha wê hinek pirs bikin umbûbê te çima wilo ne? Ê min bi şeklekî am ez li mixbera xwe her mixberek me got sîstemek wê xas heye. Ê min li mixbera min ez timî ez umbûbê caf îstixdam dikim. Ez wilo di îxtîsas elîmî me û ez umbûbê caf timî ez îxtîsas me eda tehlîla CBC. Em sefîle çi dike yanî? Em sefîle doktor. Gemarê li kom dike tarîka çi dike? Sefilîne tamam. Ev caf e, umbûb caf. Yanî çi qisda caf inû mana texesur tê tine. Eva me eleqe herira. Tamam. Ez ê aha bisefilînim. Nîzamî ye, umûrê min nîzamî ye. Ma min sefîle aha wê eynê bisefilîne wê eynê ji min re derkeve. Ew çend çend xulek e, çend deqa ew. Doktor min ez jê re dibêjim. Jê re gotiye çar deqe, çar deqe, 4000 dewre. Yanî her deqakê 4000 dewre ye. Ev ji gor gor tiştan dixwazin. Her têstekî îş ke. Gor têstan dixwazin. Anka bol û rasib tehîla mîzê nîzamê hejmarê wê li hal e. A PT û PTT hejmarê wan li hal e. Her îxtîbarek hejmarê wê hal e. Bis bi şekleke am ê me gotî ê tehlîlê kîmyayî, heyewî wek sekir, şihûm, kolesterol, wezaîf el-kilî wel-kebid ev hejmarê wê û ê me ez wilo disefilî. Ev cihazê mînî vîdas, ev cihazê hormonatayê alî ye, ev cihaz ferensî ye. Ev çi tişta çêdike? Weke çi? Tehlîlê hormonata bi şeklekî am. Tera ji me bijmêrê çi çi ne? TSH, FT4, anti-TPO, vîtamînat, vîtamîn D, B 12. Tu şehîd hemû ka bi hev re derdixê hemû ka. A hemû ka bi hev derdixê doktor ev kartê cêwan li hal in her her qismek ev rek in her rekek şeş eynata doktor. Her yani ke şeş nexweşa bi hev re çêkî. A şeş nexweşa bi hev re meşîne. Û çend her test ji we re her kes çend test ji wî xem nake. Çi mişkile nîne ev şeş û ev şeş yanî 12 eyna bi hevdû re dimeşîne. Her hesebê wextê eynê çixwasî derdikeve. Aha tehîla ferrîtîn Xilalî nîv saetê derdikeve. Aha bê 12 hebkê wext dixwe saet. Ev testê te wesif testê vî çikî bihane. Çima wilo bihane ev testê? Ev cihaz ferensî ye. Ev cihaz ferensî ye. Mişkila wî heye. Testî wî gelkî buha ye. Yani her testeke tiştin tiştan tewlû dikin yani. Doktor şerîkê bi xwe testatê wan buha ne. Tarîx expire a a kît bi xwe gelkî kêm tê. Yani şeş meha, pênc meha, şeş meha, heft meha lazim em Vê tu xilas kir. Û mişkila pir mezin lazim 24 saeta di muberrî di kehrebê de bê temam û kehrebe li ser qut nebe. Jûrê piçikê ev testê ya bihane be. Bes deqîq e gelekî. Wek me gotin muayeratê wê hene û kontrolatê wê hene. Em cihaz kîtek nû ji me re hat em muayere dikin, em kontrolê xwe dimeşînin û her fetrake biçûk em dîsa kontrolê xwe dimeşînin em diqeta cihaz dinerin. Rojê de got kare dozan xweşe pevre biçin dozan xweşe. Her saetekê. Her kes jî belkî çend çend testê de deh tê de hene deh test. Doktor her kîtekî wê ev tehlîl gelek tehlîl tê de hene. Gelek çi. Hesebê tehlîlê cim te mitewefir. Doktor Seîd ev çi elav in ev û evî tikê jî ev. Ev cihazê rehelanê xudar. Şo emradê wîrasî nexweşê wîrasî. Ê xwînê. Ê xwînê temam. Weke çi derdixê weke. Weke nexweşê telasîmya, fuqur dem muncelî. Ev telasîmya kubra suxra. Hilal dem wan. Ev temamen ev nexweşê wîrasî ne. Wek bê min got telasîmya û fuqur dem muncelî ev cihazê rehelan ev keşif dike. Û ev cihaz ev ê CBC ye ê aha beqal kir. Te'dad dem il şamil ew sûreta xwînê bi şekil. kamil ev cihaz derdixe. Ev aliyê bi şekil kamil. Hemû otomatîkî derdixe. Hemû otomatîkî derdixe. Temam û teamula wî silis û xweş e. Temam û doktor wek me gotî ev sê beşê wê hene. Ev xwînê heger teyînê bidê, ev pişteğaliya dî background em jê re dibêjin tesfîrê cîhaz ino cîhazê te çawa ye û ev kontrol em ê aha bi şeklekî mufesel qalayî bikin ser vê cîhazê teniştî me. Ev cîhazê demewiyat temam ev mîsalek pir besît demewiyat CBC kamil derdixê bi şekil Hejmara xwînê, blokê sor, ê spî. Blokê sor û ê spî û usufeyhata û hîmoglobîn hemû ka derdixe. Weke mîsalek besît maska eynakê bimeşînim. Û doktor Ew li xwe kişand. Ev cîhazê jî ev cîhazê hanê ev swîdî ye. Weke em ê bêjin nûiya gelkî baş e. Wek me got çixwasî cîhaz çixwasî cîhaz hedîs be teklîfa tehlîlê jî muklif e. Û mewadê wî dişixulîne muklif e. Karî çend çend tişt te paqij kir, çend nexweş te paqij? Doktor her kîtek teqrîba 750 heya 800 nexweşî dimeşîne. Û wextê ku tu xwînê birdî çend tişt te paqij kir? Ev wek me aha me çawa meşand, me tehlîlek daye di xîlalê çend deqa wî aha netîceyê bi sûre kamil bide me. Elektronik dêkî kamil. Kamil aha mubaşir aha wî netîceyê bide me bi şekilekî am. Û la semhallah eger çi meşakil wan hebe wê netîceyê bide me avayê. Maşallah kamil dide me mueşer çawa yê. Kureyat dem el beyda ev xwe hîmoglobîn dem el hemra û sofîhat va kamil derme. Ew vî nexweşî ev azad çi derket pê re bira? Wellahî doktor sûreta wî baş elhemdulillah kureyatê bîr cimê baş e, sîxeta wî baş e, xuda balê baş e. Çiqas derket hîmoglobînî nekî? Hîmoglobîn 14 faslê yek. Tabii. Cih derdixe eyn ser şaşê de toş. Mubaşir ev sûretekî mubaşir derdixe. Çap dikin ser. Çawa me rû nas ki ev cihazê me şegal e û baş e wek mişter got kontrol. Em mada keyê. Em her kontrol dikin mezin weke berê yanî. Qîmetek merceî em didin cihazê xwe. Ê va ez her fetrakê ez dimeşînim kontrol û va me meşandî ez cihazê xwe dimeşînim û elhemdulillah umûrê me bi sax. Em hina şiyan elavê dî ê gelkî giring. Ya. Doktor Seîd niha em ê te got elavê herî girîng û herî rastî biha neşikanek. Ev çi elava? Ev cihazê kîmya heyewî, tehalîlê kîmya heyewî wek tehalîlê ê kezebê, gurçikê, şuhûm, kolesterol, siker, mexzûnê siker, mexzûn hedîd, hedîd, kilis, vîta kilis, meadin hemû ka derdixîne. Hemû ka pevrê derdixîne. A hemû ka pevrê derdixîne. Ev nexweşek hatî cime tema çi tehalîla bixwaze em ne qala ê tehalîl kîmya dikun bê siker, şuhûm, kolesterol, ê wezîfê kezebê, wezîfê ê gurçika, kilis, magnezyum, hedîd kamil derdixe. Ev cîhaz otomatî full otomatîkal full otomatîkal yani otomatîkî bi şekil kamil û ev cî me re eynata datîne her nexweşek eyna wî mureqem bi reqema wî bi navî wî. Berê çend nexweşî em derbas dikin pevre? Em karin çel nexweşî 80 nexweşî derbas dikin. 80 nexweş pevre? Ne bi pevre çel nexweş. 40 nexweş pevre. Ew wextê ku derdixê ew encamê nake dênê filan ev ev nimra ev Ev nimra ev di ev tiştê nake. Ev tiştê wê nake. Ev tehelîlê wa em tê ser kompîter ez navê nexweş datînim reqema wî a mixberê xas me ez jêr datînim û ez didim cîhaz û ez teşxîl dixim. Weke vanekê çû çi derdixê ha weke heta îro şênekê. Kamil tehalîl doktor tu çi tehalîlê kêmiya heyewiyê heb derdixe vî cîhazê yanî ev cîhaz pir hedîs e. Bes welakin muklif e. Gelek mutetelebatî wî hene. Gelek mutetelebatî mehalîlî wî hene. Ava muqedere. Ev jî hene. Ev hemû murtebit pê. Ev UBS murtebit pê. Ev nakî û ew jî taybetî û têne ji bo xwe. Mehlûlê pê cîhaz dişo, ava muqeter pê cîhaz dişo û fedalî wî jî heye. Yani ew xwe bi xwe dixwe dişo. Ew xwe dişo. Xwe bi xwe dişo. Alî bi şekil kamil. Bes em dibêjin mixberê bi kurmancî em wek zaroka piçûk. Ya herî giring û delalî ev e. Em lê muxate nin. Yanî çawa em lê muxate nin? Li muayeratê wê muxate nin. Em kontrol ak a mişter got ev kontrol doktor ev mada ki marûf e di terkîzê. Şerîkatê mezin tê, şerîkatê ê Tu qenc. kontrol dike dizanê ino hê ev alav rastî dişixulî. Ew weka me bêjin sikir dem. Ez çawa nas bikim şekirêm tebîî ez tehlîla şekir bidim nexweşê xwe ez gelkî mirteh bim. Min kîta nexweş a şekir anî min xiste cîhazê xwe ew kîtek nû mere bîne lazim mere tehlîlê muayere bike. Min tehlîl muayere kir. Çawa ez ê nas bikim muayeran mezbût e. Çawa ez ê nas bikim Çawa ez ê nas bikim cîhazê min şexal e. Çawa ez ê nas bikim cîhazê min xweşkeyê şixulî ye. Çawa ez ê nas bikim mehlûlê min şexal e. Kontrol yufedel bi şekil yewmî be. Li dê min qîmetê wê hedef be xalis. Şixulê min mezbût e, karê min mezbût e, cîhazê min mezbût e, tehlîlê xwe ez ê biselmînim min xweş û ez mirtah. Doktor Seîd gor min ha tehqîqate dît gelek alavî hene alavî te behsa bihane gelekî. Ew çi astengiyê wa hene, çi pirsgirêkê wa hene ê tehqîqê ha ê mexbara. Doktor bi şeklekî am ez ê bişexlim, bi şeklekî sethî ew bi şeklekî am. Keherbe bi şeklekî mutwasil ji me re lazim e. Wek me got berrat, ev lazim keherbe 24 saeta li ser bin, loma wahdê me timî heraretek wê heye lazim dimnê wê heraretê de be. Ew kîtat û ew dijî wan kaşî. Temam ev mehelûlê pê tehlîla şixul in. Vê şew roj ser wana kê Tekyîf, derecat herara, yanî derecatê heraretê gelekî te'del cîhaza dike. Yanî aha dinya dibe ziv havîn, heraret bilind dibe nabe. Vê ew germayê weke berê be, ne kêm ne zêde. Lazim nefsa vê çîkê be. Mîsalek besît ava di vê derê de ye. Ev ev temperature lazim demî di vê biçîkî de be. Yanî derecetek herara heye cihaz wê dixwaze. Yani bide kêm zêde belkî nexweş. Kêm zêde bi naxwîne. Xweş naşo. Ev û bi rastî teklîfa ecîza ecîzê hedîs gelkî muklif in bes welakin pir deqîq in. Netîcakê didi me ro wecihê me ro spî pîşeya nexweş û pîşeya hevalê me yê doktor. Mutetelebatê wê pir in. Yani wek ev cihaz ava muqeter teqrîben heşt heya deh litre ava muqeter ji min lazim e. Mehlûlê xesîl. Wek me got muayeratê wî muklif in, kontrolatê wî muklif in. Keherbe weke me bêjin mîsalek besît xerc Ev qet çê ser bihabûna têsta ji muklif in, mewadê muklif in. Bes çê lakin em kêfxweş in. Hebkî em dikelif in adî bes em wecihê me spî ji nexweş û ji doktorê hevalê me. We got teklîfa mawadê mewad ewliyê me qal kir û kontrol me qal kir. Teklîfa cîhaza gelekî pir in. Kêmbûna kadirê Muhendis ê muhendisê tibbî ê cihaza murayaet dikin aha ev cihazê min muhendisê me Şamê tê her carê tê lê keşif dike lê dinere û rey nere hebikekî kêm in em nabêjin tune ne kêm in. Doktor Cemo em pirsa dayî ser ev ev testê çê dikin ji bo yê penceşêrê wana kê wek siya 125 siya 15. Em jê bêjin wasîmat weremiyê ne doktor. Ev wasîmat weremiyê me re dixwaze bi şekilekî am ez diştexilim keşif. An el merad ew el seretan. Em jê re dibêjin screening test. Ew kişa alav ji çê dike? Ev alav e doktor. Ev alav e. Pişî berî hame. Teqyîm em diqeyimînin merhala inzarê. Temam. Heger întîkas nexweşiyê de hebe wele tune be, întîşar hebe wele tune be, îl teqyîm fealiya de îlacê çawa ye û teşxîsê me re wilo dike. Ew jî gecem wa peyda. Wek em ê bêjin alsebîl mîsal PSA a seretan prostat, CA tesetaş tis'a Seretan a binkiryas e û ev tiştê anî. Doktor em gihane dawê programa xwe, em dixwazin gotineke te dawî hebe tu ji temaşevanê Qenata Rojava re bêjî ji xwişk û birayê me ên li her ma temaşe dikin. Ez dixwazim şîretekê li hemû miletê xwe bikim, em tehelîlê xwe bi şeklekî muntezem û dewrî em tehelîlê xwe çêkin. Çima ev mera tehelîlê xwe bi şeklekî muntezem û dewrî çêke alîkariyê meror dike em nexweşiya xwe iktîşaf bikin. Nexweşiya veşartî hebin eşkere bibin. Berê erat ji bo inu em heger tiştek hebe la semahallah em wiqayeta xwe jê bikin ew heger tiştek jî hebe meke îlaca xwe mere jê bike berê erat tefa xwe mere çê dibe. Û ez bi hêvî me ez bi hêvî me em tehelîlê tibî bi şeklekî am bi şeklekî am ji me û pê bike hemû miletê me hêja û wek hevalekî mero daim be, mero re be, ji bona me re hîfazetê li ser siheta xwe bike, wesîlak be, me re li siheta xwe miqate be her rojê. Gelek spas, siheta te xweş be. Gelek spas ji we re û siheta we hemû ka xweş be û ez gelekî kêfxweş im bi hatina we. Gelek spas, sihet xweş. Temaşevanê hêja bînê xweştevî weke we dît em hatin dêwa programa xwe ya Derd û Derman li ser Kanal Rojava TV. Îro xeleka me li ser taqîgehê bû û têstên bijîşkî bû. Heta xelekeke nû ya Derd û Derman bên di xêr û xweşiyê de dema wînê xweş. Xatirê we. Gelek spas.